Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka li Washingtona paytext ez Salih Demîçer li gel mîvanên xwe bi xêratina we dikim û di vê bernameyê de ez hewl didim li gel wan reaksiyonên dawiyên li dor rêkeftina niftê ya di navbera Amerîka û Hêzên Sûriyê Demokrat de gotûbêj dikim. Wezareta Derve ya Sûriyê di wekû reaksiyon ji rêkeftina dawiya niftê di navbêna Hêzên Sûriya Demokrat û Amerîka de daxuyaniyek da û behsa wê rêkeftinê kir wekû rêkeftineke neyasayî wekû dizîna niftê xamê Sûrî Wezareta Derve ya Sûriyê anî ziman. Di heman demê de Tirkiye, Wezareta Derve Tirkiyê jî rexne li Amerîka kir û wekû gaveke li dijî yaseyên navnetewî ew bi nav kir û got ew li dijî serweriya axa Sûriyê ye. Herhal ev reaksiyon pêşbîn in, pêşbîn in ku derkevin pêş lê tiştê ku diyar e di vê navberê de ku ta niha Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê hîn helwesteke diyar û zelal di vê derbarê de dernexistiye yan jî daxuyaniyeke diyar di vê derbarê de nedaye. Herhal em ê vê mijarê û em mijara din jî ku Amerîka di aliyê wê yê siyasî derbasî nava Bakur Rojhilatê Sûriyê dibe ku navberiyê dike di navbêna her du aliyên Kurdên Sûrî de, navbêna ENKS û Partiyên Yekîtiya Niştimaniya Sûrî de yanî Kurdiyên Sûrî de dike. Em ê hewl bidin van mijaran bi du mîvanên xwe re bi hev ve girê din û hinekî ji bo we şîrove bikin. Du mîvan niha bi me re ne, Doktor Serbest Nebî profesorê zanîngehê ji Herêma Kurdistana Iraqê bi me re ye û mamoste Abdulbasit Hemo endamê Pîlotboriya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê ku ji Almanya bi me re ye. Hûn her du jî bi xêr hatin bernameya mîvan û mijar. Doktor Serbest ez pirsa xwe yekê ji cem te de dest pê bikim. Yanî her çendî ku helwesta rejîma Esed pêşbîn e yanî pêşbîn û ew bê lê tonê wê li gor ew gotina dizîn bi kar anîne yanî tu çawa vê yekê dixwînî? Êvar baş em zanin yanî yek ji xalên herî nayab li dîroka Sûriyê de ke dizî tiştek taybet bi malbata Esed û rejîma Esed bû. Ta derfet nedan kesekî diziyê bike ji wan pêveyan jêrdestî wan diziyê bike. Nimûne eva 50 sal malbata Esed neft û petrola Sûriyê difiroşin û hîç carekê jî li budceyê giştiyê Sûriyê diyar nebûwe kaya çend e û çawa bilav bûwe. Yani li mîzaniya Sûriyê hîç carekê li şêst li salê 63 ve heta niha bilav nebûwe û diyar nebûwe ka ev ev perê neft kî ve çin. Neft ew wexta hemî zeviyê Kurdistana Sûriyê dibirin. Ez ê di nimûne ji we re bênim Ke Beşar Esed û rejîma xwe di warê diziyê de zor taybetiyan wan û pêşengiya wan heye. Yekem şi wextê Basil Esed hate kuştin salê notan de not û du bû bawer dikim. Kurê not û çar bû kurê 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 Esedî mezin. Basil. Piştî wê nakê li benga Swîsrî 3 milyar 4 milyar dolar derketin bi navê wî. Nakê zewacek bi kontraktek girêbestekî sexte çêkirin bi wan para vegerên. Ew qas salan neft bi navê Basil Esed binûkê Swîsrî de dihata bas kirin. Nimûneyên dua eva 20 sala Zîyatir, kurxalê Beşar Esed, Ramî Mexlûf diziyê dike û bi dehan dane girtin wek berêz Arif Delîlê wextê rexne kirin bo çi girêbestên îtîsalat li gel wî nane. Îro hatiye Beşar Esed dibêje dibê Ramî Mexlûf diz e. Ramî Mexlûf diz bû ji ber razîbûna te diz bû 20 sala niha wext hatiye Tu diziya wî dizî bikî. Ev wek mesela kurdî dibêje diza ji diza diziye. Ev bazara. Mesela. Beşar Esed dixwaze vê semyanên hana bekar bênê bo şerê xwe yî navxweyî û Beşar Esed gelekî cuda ye ji vî waqeyê gotibê. Heta niha yanî Beşar Esed corekî şîzofreniya pê re di vî warî de siyaset de. Heta niha tê negiştiye in û ew wext Serdemê berî 2011 Kurd nemane Kurdê 2011 Kurd bûne hêzeke herêmî, bûne hêzeke ne tenya ser astên Sûriye, astên herêmî de hêza bi twanana û bi qewetin karin her dijminekî xwe beramberî rawestin. Tiştê herî nayab di vê bûyerê de dibînin Tirk û Beşar Esed û Îranî û Rûsî û çeteyên muarada Sûrî hemî gihiştine li ser yek qenaetê. Ser nakokiyên nav wa de lê îro sebaret vê babeta Kurd ke Kurd bin xawenê semyanê xwe û zewî xwe bin qebûl nakin û eva çend roj du roj sê roj hêrîşeke tund dijî Kurda û biryarên Kurda didin. Belê. Her hal doktor her îtîrafekê bi mafê eva jî belgeyek diye tê ke Beşar Esed hîç amade niye îtîrafek bi mafekî Kurda bike û Kurd bibine hawlatiyên havbeş wek hev li gel Ereban li Sûriyeyê. Belê, her hal rejîma Esed em dizanin ku pişt Rûs piştgiriya wan dikin di vê derbarê de û dixwazin ku serweriya xwe vegerîn ser hemî axa Sûriyeyê. Yanî di vê derê de mamoste Ebdulbasit yanî tu dibêjî Rûs rola wan di vir de çi ye? Yanî ev tundbûna zarê wezareta derve ya rejîmê ewa Rûs di pişt de ye lê bi rastî rejîm rijd e ku ku ev yek nebe û eger bibe wê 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 karibe çi bike yanî. Berê her tiştî rêz û silav bo te û mêvanê te kak Salih. Bi rastî yanî Beşar Esed ev slogan û ew gotinê ku dibêjê li ser Amerîka û li ser herêmê ne nû e yanî evana slogan û gotin in yanî dema Îsraîl jî şerê wê dikir tavê digot em de em demeke kin de em ê ji Îsraîl hesab bixwazin. Bi rastî ev sloganê Beşar Esed û gotinê wî evana tu manê nayênin. Helbet bêguman Rûsya piştevana Rûsya piştevana rejîmê ye lê di ber aliyê dî de jî yanî Rûsya û Amerîka ji hev fehm dikin zanin û meydana Sûrî bê her dika çareser nabe yanî lê mumkin car cara sîraa wa di îdara de ye ne di sîraa berjewendiya de ye lê ew dibînin yanî gotinê Beşar Esed bawer nakim heta niha bi awakî fermî Rûsya jî çi helwest diyar nekiriye lê di mumkin di warê ragihandinê de bê wê Lê di warê dîtir de ez bawer nakim gava Amerîka tavê jî bê guman bê welatê dîtir bi taybet û bê tensîq bi Rûsya re di gelek tiştê giran de helbet wê bibê. Lê dawî jî tu bikê nekê Beşar Esed di navbera Îran û Rûsya de çêkê bêhtir bandora Îranê bêhtir xurt bû li ser meşana Beşar Esed. Hinekî Rûsya dixwazê wê wê êrîş yanî wê bandora giran ya Îranê li ser rejîmê sivik bike bêhtir di hembêza Rûsya bikeve û ewana jî neçara Beşar Esed di navbera her dika de wê çawa bîne baweriyan de rojê Beşar Esed emrê Beşar Esed nema zanê siyasetê nema zanê çi bike ji ber ku bi rastî ne ev demeke dirêj e Bakurê Sûriye ne bin bandora rejîma Beşar Esed ye. Yani evana heqîqeteke lê Beşar Esed wek gotî wek kesê ji devê ketî ji hop hopê nayê xwar. Baş. Mamoste yani em niha bidin ber çavan ku rejîma Esed yani dawî dawî rejîma vî welatî ye hinek dibêjin ne rejîmeke rewa hinek bî rejîmeke rewa ye yani hinekî ji mafê rejîmê ye ku bibêje Ev petrola ku berê ji min re dihat hineke din dibine û ez wê wekû dizîn hat hesibînim. Lê tiştê balkêş di vê derê de helwesta Tirkiye ye. Yanî Tirkiye dibêje ev tiştekî dijî yaseyê navnetewî ye û ev li dijî serweriya axa Sûriyê ye. Yanî hûn bi xwe wekû em bibêjin hevpaymaniya opozisyona Sûriyê ku tu demeke dirêj li gel wan kar dikir û hîn jî wan re ne yanî wekû ene kesê yanî hûn helwesta Tirkiyê di vê derbarê de çawa dixwînin? Rastî ew hinekî pirsekî giran e heta niha dawî yanî ew nerîna fermî nehatiye zelalkirin. Lê hûn dizanin Amerîka û Tirkiye helîfê hev in, hevalbendê hev in di gelek tişta de. Bi hev re tensîqekê dikin, bi hev re derbas dibin Bakur, bi hev re jî dema şerê Idlibê çêbû hewara wê vedahat wek gotin. Helbet tişt nede Tirkiye neraziye ji ber ku metirsiya Tirkiye herî giring e yanî ji bo Kurda bêhtir ew metirsiyeke wê ye. Lê di baweriya min de ew tifaqatê çê dibin û ew xelkê wê herêmê ne. Dema ku tifaqek çê dibe xelkê ereb jî tê de ne, ne kurd tenê ne. Yani îro dema tifaqek çê bû ew tifaqa ku tê gotin heta niha helbet fermî ji aliyê Amerîka ve nehatiye piştrastkirin ya ji hêla Hesedê de wek ragihandin tê gotin helbet ew tifaq yanî wê ji xelkê me herêmê re be yanî ne kurd ji wa kesan e yek ji wa kesên wa pêkhate hene lê ez bawer nakim yanî ne muberrir e yanî dema Tirkiyeyê ew netirsiya xwe diyar dike û helbet Tirkiye xuya ye helwesta wê ji bonî yanî weka îdarek zatî yan jî hukm zatî yan jî federaliyek li bakurê Sûriye li seranserî Sûriye li bêhtir ji bo herêma Kurda helbet metirsiya wê ji bo doza gelê Kurd bêguman evana rastiyeke ya Tirkiye heye lê tu muberrir jê metirsiyê nîne yani îro Kurd pêkhatekin milleteke geleke li ser xaka xwe ya Kurdistana Sûriyeyê evana heqîqeteke Ereb jî dizanin û rejîm jî dizane û hemû jî zane û îro miletê Kurd netewa dû ye Sûriye kes nema karê bêje wela miletê Kurd nîne di Sûriyeyê de mafê vî miletî ye wek doktor jî gotî yanî tim û tim petrol ji herêma Kurdistana Sûriyeyê bû mixabin dibû weba û bela li serê Kurda û tiştek ji Kurda fêde nedikir lê îro ew dema Amerîka dimîne li herêmê helbet garantiyeke baş e ji bo wî hemû pêkhate ji bo Kurda jî pêkhateyeke yanî garantiyeke baş e û Amerîka faktorê esasî û giring e ji bo çareser siyasî ye. Yani bir Amerika ne mumkun zelal bû mamoste Abdulbasit Doktor Serbest yani ez nerîna te vê derbarê de dixwazim yani Tirkiye helwesta xwe diyar kiriye her çendî ku pêşbîniya wê yekê dibû ku Tirkiye di hinekî bêdeng bibe yan jî helwesteke em bibêjin siviktir ji vê bide ji ber ku pêşbîniya wê yekê dibe eger ev rêkeftin bibe ev kompaniya Amerîkî wî karî bike ew ê her hal diriya Herêma Kurdistanê re ev neft derkeve û dawiyê jî dîsa diriya Tirkiyê re derkeve derve. Yanî pêşbîniya wê yekê dibû ku Tirkiye helwesteke nizimtir bide yan jî hema hema bêdeng bimîne. Tu helwesta wê ya wiha bawekî zelal çawa dixwînî? Hela pêş ez behsa Tirka bikim, ez dibim mesela rewatî. Bi pê pênasa rewşa Sûriyê, bi pê biryara Mutehîde UN, Sûriyê şerekî sivîl navxweyî heye. Yani herb ehliyê, civil war. Madam ev şer şerê sivîl e, mesela rewatiya dewlet û semyantiya dewlet, semyantiya dewlet ser serwet û samanên welat namîne rewa. Rewatî dikeve destên hêz de. Eva bi bi pê pênase yasayî jî û bi pê siyase jî, fikrî siyasî jî. Rewatî rewatiya ew navçe ye. Îro desthilatek em giş zanin Sûriye yek desthilat nîne. Sûriye dabeş bûye bûye bûne navçeyên navçeyên dabeş her navçeyek jêr kontrola dewletek û hêzekê de ye. Rewatî li wê de ye. Ev e yek. Ema rast e ne rast e ev bazarek dî ye. Ya diduwe, Tirkiye dixwest destê xwe li ser neftê deynê, gotinên Erdogan bîra me tên, çavî li nefta Rojavayê Kurdistan bû û kes wekî Tirkiye di vî warî de pragmatî nînin. Axiftineke Karl Marx tê bîra min, Tirk wek cihûwa ne, kufr bi roja sebt weke bazirganên cihûwa, kufr bi roja şemiyê dike ega dijî bazara wî bê. Tirk amade ne hemî tiştî biguherin madam berjewendiyên wan tê de ye. Eqlekî pragmatî ye. Tirk li qunaxê exîr ezmûney Kurdistanê Kurdistana Başûr tê bîra me. Eynî axiftin gotin û tundtir ji van axiftina dijî Başûrê Kurdistan gotin salên 91 de heta 2003. û piştî wê jî 2005 jî bes li dawî de Tirkiye hat û sûd lê girt. Îro kontrola bazarê kiriye li Kurdistana Başûr Tirkiye. Înca ez teweqû dikim wek rayek siyasî waz li min mebest û mebestên Tirkan em bawerî bi Tirkan nakim. Axirî yek li vê gerdûnê bawerî bi Tirk û Tirkiyeyîtî bike em min im. Bera eybeke min bê okey. Lê min wek çavdêrek bêjim Tirkiye li exîr wê destê hol bide sûd li vê bigire. Ege hemî tu ji dest nekevê. Em zanin. Efrîn çi kir Tirkiye? Tirkiye senyanên siruştî li Efrîn hemî têk birin. Îro olîv yanî zeytûnên Efrînê û zeyta wê tê firoştin li bazarên Ewropî bi navê Made in Turkiye. Hemî tê wêrankirin û nehebkirin ev çeteyên muarada ê li wê derê vê serwetê wêran dikin û difiroşin navê Tirkiye. Eger Tirkiye ji dest neyê eynî nimûne bi kar bênê Rojhilatê Furat li exîrî Tirk pragmatî ne. Tirk dewlet in. Wê dest bikin û wê hol bidin berjewendiyên xwe cîbecê bikin û qenaeta min. Evê di vê qonaxê de ême mişkila me namîne biraya min. Eger Tirkiye waqi'ê îdarê qebûl bike, waqi'ê şêwazekî, statoyekî taybet bi Kurdan qebûl bike, otonomî bê yan fîdralîzm bê, efwan fîdralîzm bê, evana mişkila me nîne bi xêr bên serçava em cîran. Eger na na dijayetiya me û Tirka heye berdewam bike û ê min bawer nakim li serdemê Erdogan, Erdogan û çeteyên îslamiyan ev tişt bigihê serî yani. Belê, her hal em dizanîn ku Amerîka niha hinek hewldan birêve dibe ji bo ku em bibêjin yekbûnekê yan ji nêzîkbûnekê di navbêna Kurdên Sûriyê de çê bike. Mamoste Ebdulbasit belkî tu bêhtir di vê rewşê de bî ev gotûbêjên ku di navbêna em bibêjin Partiyên Yekîtiya Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê û ENKSê bi rê ve diçin û herhal li gor hinek raportan ku gera duyem jî dest pê kir bi navberiya Amerîka di vê derbarê de. Tu dibêjî aha ev yek çiqas bi bi razîbûna Tirkiyê ji bo girêdan bi axaftinên Diktor Serbest Nebî re? Zanê keke Salah wek me got yanî Amerîka îro li herêmê herî fakterê herî giring e yanî ne bes dinyayê tevî lê îro li Sûriyeyê bi taybet rojhilatê li bakurê Sûriyeyê herî giring e yanî ji bo me Kurda jî Amerîka giring e welatê Rûsya jî giring e. Yani îro ew tifaqat û dîtinê ku dibin berjewendiyê gelê Kurd çawa bê miletê Kurd biryara xwe û rewşa xwe ew ê diyar ke kî xeyde kî naxeyde ew tişkî diye her kesek cindê wî nerînê wî hene lê Amerîka bin beriştiya Amerîka ev danûstandin dibin Tirkiye jî dizanê yanî û opozisyon jî baş dizanê û yanî îro em herî giring in li bakurê Sûriyeyê de miletê Kurd herî miletê esasî ye li bakurê Sûriyeyê tevayî yanî dema ku ev danûstandin dibin ji bo yekrêziya mala Kurd wê fêde bide yanî pêkhateyê dî û ji bo çareseriya siyasî tevayî giştî li Sûriyeyê bin biryara Cinêv 2254 evana hemû fêdeya yanî ro bi ro Beşar Esed yanî diruxînê evana dikeve berjewendiyê xizmeta Sûriye û armanca xelkê Sûrî tevayî yanî. Yani ev heqîqet yanî fêde dide pêkhateyê dî dema ku Kurd bibin yek alî û fakterê muhim bin bêguman bandorê bikin û kesê xwe yê Ereb jî û Suryan jî wek çawa ew aniya aştiyê û azadiyê çêbû yek ji wana pêkhatê Ereb jî bûn Asûrî bûn evana yek jî herî pêkhatê giring in ê herî resen in di hundirê bakurê Sûriyeyê de. Evana kes nikare bêje wela ev na ne xwediyê vê erdîna ya vê xakê ne. Bêguman wek min got yanî her kesek ecendê wî hene lê dawî jî Amerîka piştgrastiyê dike û ev yekrêziya Kurdî dema ku pêş ve herê helbet wê berjewendiyê Sûriya teva dibe û wek me got yanî û wê berjewendiyê xelkê bakurê Sûriyayê bi herî esasî bê yanî. Belê. Ez ez vegerim ser rêkeftina em bibêjin ew girêbesta niftê Diktor Serbest yanî Tiştê balkêş di vê derbarê de her wekû me destpêkê de gotî ku Rêveberiya Xweser Hêzên Sûriya Demokrat tiştekî wiha ber bi çav nedan. Heta hinek caran berpirsên wan jî hewl didan ku dema telefona wan bibe telefonê xwe bersiv telefona nedin ji bo ku vê helwestê bi awakî diyar aşkere nekin yan di vê derbarê de şîroveyan nedin. Tu dibêjî ev daxwazeke Amerîkî ye lê biryareke wan e û çima naxwazin behsa vê girêbestê bikin. Wellahî ez kek Salih bibûre ez ne sekreterê wan me ez neytawa zanibim. Bes diyar e ew di qonaxek siyasî di qonaxek siyasî tozekî qurs de ne. Hesabatên way taybet hene sebaret bi Rûsya li gel rejîmê li gel ewê. Ta êsta tiştekî praktîkal diyar nebûwa. Ev xebera niha belav bûye ser rêkeftina nafteyê. Ême zanin bes ji yek cihî hatiye. Lindsey Graham gotiye û Pompeo tekîd kiriye. Zêdeyî vêna. Resmî ne Amerîkiya derkiriye ne na wa derkiriye. Wa nayê nakê ew nikarin wê axiftinê bikin û nikarin nikarin bêjin jî yanî no heye yan niye heta hemî tişt rûn nebê. Êm ez goman dikim Amerîkiya xwestiya ev mesele bimînê. Bes wek zanyariyê bi destê min hena ev rêkeftin ne hemî nefta Rojava ye. Hindek navçe hene. Wê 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 bo kompaniyeyên dî jî yanî Ferensî û heta Rûsî jî wê rê hebê sibe werin istismarê investment tê de bikin yanî istismarê li wî li wî wela li wî wela li wî cihê bikin. Evana îtîfaqek yanî bo bo rehabilitation bo amadekirin bo amadekirina binaxa infrastructure binaxa xwar binaxa rêgaya û çon vabîre ji ber ev bîr heta niha 10 sedî tenê bi kar tên. Navçe jî 5 milyon û nîv heta 6 milyon kes tê de ye. Pêwîstiya wa li 2012 ve Beşar Esed neft tekrîr dike li wan navegerînê. Yani ev yani çavkaniyên power ê pêwîstî pê bo navçeyê nîne. Xelk gazine dike, xelk divê ne mazot biha ye, benzîn biha ye, tiştên baş niye. Kargîriya wana li ser jînge, li ser bîa heye, evên bi şêwazên primitive bi kar tênin. Eve giş mişkîle ye. Ji ber wana evana niha tiştekî bes bo amadekirin e. Înca firoştin û kirîn û ewana wê bigihê Tenya du misfa êsta amade dikin, du misfayan amade dikin bo pêwistiyên, pêdawistiyên navxweyî êna ê lokal, ê taybet bi navçeye. Eva tiştek baş e. Lê wê rêga vekê ji bo tiştekî dî, êwe li Amerîka nazanin, bend bendkî fîdralî û Wizareti'l Xîzana û Malîye û ewana rê nadin Ega qanûna Sîzer li vê navçeyê bê bo kirîn û firoştina neftê, di vê qonaxê de diva bê rê pê bidin û diyar e wê navçeyên dervî Sîzer teamul pê bikin, wê Sîzer bi kar nê yasayê Sîzer li ser vê navçeyê. Ev e ji alîkî. Aliyê dû ev îhtîmal e bengên navdewletî yê Amerîkî werin li wê derê cî bigirin. Manayê ne ema pêş Pêşbînî em dibînin ke li dahatûyên rojên pêş ê xelkê me li astên bazar û jiyan wê geş bibê bêhtir, wê kar û bar ziyadtir bê weke rewşa Başûrê Kurdistan 2000 î de heta 2005 û jor de wê baştir bibê, wê eqar biha bê. Ev ne Amerîka hol dê ji bo vê na governance bike, hewkeme dike li mentiqê. Baş e Diktor Serbest bibûre ez axaftina te dibirim. Na na xem nake te baş diaxivî ji xwe ez dixwazim bala we bikişînim ser vê yekê ku bernama me ne bêhtir nûçeyî ye. Yanî ez naxwazim ji berpirsekî ku nûçeyê bidê me bêhtir ku ez dixwazim xwendinekê şiroveyekê ji kesên hêjayên wek we ku hûn ji nêzîk ve rewşê dişopînin ji ber wê min digot nerîna te di vê derbarê de yanî ez dixwazim tu bibêjî ka Çima wiha dibe? Di vê derbarê de tu li Herêma Kurdistanê dimînî. Yanî tu dibêjî eger hat û ev girêbest bi rê ve çû heta gihîşte qonaxên dawî hate ragihandin derbasî warê cîbecîkirinê bû wekî ku Wezîrê Derve yê Amerîka got ku ew bi rastî êdî derbasî warê cîbecîkirinê bûye. Rewşa Herêma Kurdistanê di vê derbarê de çi ye? Tu dibêjî wê helwesta wan çawa be? Ji ber ku em dizanin bi rengekî ji rengan neftê Rojava yanî em bibêjin yê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi riya herêmê jî tê firotin. Du sînaryo hene. Her du jî sînaryoyên siyasî ne. Yek jê eger Tirkiye qebûl bike bi rewşa statuya Rojhilatî Furatê, di vê haletê wê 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 rêga Tirkiye rastixwe wê çê naft. Lê bazara Kurdistanê, Kurdistana Iraq û Sûriya wê pêwendî wana tûndir tûndir birbin û xibrat û şarezayî û û kar kar wê kevê qonaxekî nû de. Ev navçeya wê bê navçeyeka re. Ji ber wa jî ev sînaryê duwem e diva bê Desthilat li her du parçeyên Kurdistan muqarebek siyasî nû damezrênin bo rewş û yanî li dervê mêntalên hizbayetî li layî partî yan li layî pkk bê. Her du layan diva bê muqarebek nû li ber evana yekbûna bazar yekbûna netew damezrênin. Yekbûna bazar li hat mêjû de li dîrok de. Netew nû pê dê damezrandin. Înca xelkê Hewlêr bi zaravê Qamişlo axivin û xelkê Qamişlo bi zaravê Hewlêr axivin. Ew wî wextî netewa Kurd tê damezrandin. Ne bi slogan û axiftin û hestên ciwan û û awazê her bijî yanî. Bi awazê her bijî û Şivan Perwer tenê ne bes e. Li gel rêz im li gel Şivan Perwer û li gel hestên Şivan Perwer. Mantiqê lojîkê dîrok wa dibêje. Ew ê qonaxê em ê karibin bazarekê û yek halî aborî û sosayetî komelayetî damezrênin biborin zimanê min têkel bûwa. Xem nake gelek baş e. Di sormancî de axivî. Di sormancî û îngilîzî û nava de ew ê wextî netewa Kurdistanî wek nation wekî netew tê damezrandin. Divabê em vê muqarebê biçin ber û wê de. Û ji ber wa Birayê xoşewîst Abdulbasit li vira. Ne kesê divê vê derfetê ji dest xwe neberdê. Mesela diyaloga kurdî kurdî û mesela gava dest xwe berdê dikeve sefekî xirab de. Wê dîrok rehmê li wana nekir. Divabê Herhal ew Doktor Serbest xala min Ez tişkî ji we re bêjim. Ez bi Amerîkiya re û Ferensiya re û resmî û konsulê li Hewlêr geleka rûniştime. Ev bûwe xwestekek navdewletî, ne xwestekek Kurdî ye. Belê. Xwestekek navdewletî ye bo Sûriyeyê. Belê. Mamoste Abdulbasit yanî ez divê derê dixwazim helwesta opozisyonê hinekî şîrove bikim. Herhal dema ez nerîna we dixwazim ne ne tê wateya ku hûn ji ber wan ve daxivin ez bêhtir xwendineke ji aliyê we ve. Yanî Opozisyonê hinekî dereng ma heta ku Tirkî helwest da, diyar bû ku piştî wan wan jî helwesta xwe dan. Ez bawerim doh Esad Zebî di postekê de behsa wê yekê kir ku ev ev jî yanî wekû dizînekê bi nav kir. Yanî hûn helwesta opozisyonê di vê derbarê de çawa dixwînin û û çawa bersiva wan didin? Kek Salih yanî gelek cara yanî Esad Zebî ne di opozisyonê de ye. Kesekî serbixwe ye. Wextekî rast e tê de bû bes niha ne dervî ew laşê îtîlaf û desteya danûstandinê ye. Yani gelek hene mesela Heysa Malih ne tê de ye niha. Heta Baş e yanî opozisyonê helwesta xwe ne wiha ye. Dixwazim ji birayê xwe re carna bêjim ne her kesek hema gotinek got ser kesê dî hesêbê rast e bes ew kesên fermî ê ku meselen di xwediyê berpirsiyariya opozisyonê de ne dema ku helwestekê hingî mirov karê li ser bisekine. Lê ez dixwazim gelek cara Hesen Zûbî yanî ne di heta opozisyon re hêrîşî Tirkiyeyê dikir di cihna xwe de. Yani ew êrîşî serokê Êtîlafê wê êdî dike yani. Ewana gelek cara ji xwe re mewalê xwe û Yani opozisyon çê nabe êrîşî Tirkiye bike ne? Na dibêjin min got qesdan bê cema got ne opozisyon Tirkiye ye Ewana heta bijî her kesî yani Esad Zobî. Yani ew nayê ser wateyên û mehsûbê opozisyonê ya. Baş e mamoste behsa helwesta opozisyonê divê derbarê bike. Yani opozisyonê diyar e te helwest ew nekirine ji ber ku tiştê ku têg hat têgihiştin hin raporan behsa wê yekê kir ku Esad Zobî yani beşek ji opozisyona Sûriyê ye dawiyê da yani ew her her çendî serbixwe ye jî lê dawiyê opoz nûneretiya opozisyonê dike bi rengkî ji rengan. Na, na halê hazir na. Na, berê wextekî Bes ew ew serokê wefdê mufawida kak. Rast carekê cara a. Demekê Hana heta niha. Mesela na Riyad Hicab jî serokê danûsan niha ne tê de ye. Yani tiştin hene carna kesin Heysem Malih ne endamê îtîlafê ye. Yani dixwazim hinekî car cara ev kesayetiya mirovana şîroveke mesela Herîrî bê Enes El Ebdî ev kesê ku derkevin dema ku helwestê diyar bikin hingî ewana fermî tên diyarkirin. Lê hinek hene kesê serbixwe ne yani. Ji ber vê yekê yanî heta niha tiştekî fermî helwesteke wilo daxuyanî nîne yanî lê car cara deng hene. Wek çawa dema ew danûstanê Meclisa Kurdî û partiyên neştimanî Kurdî ewana bi hev re helwesta hineka derket. Lê bi rengekî Baş baş e mamoste yanî tu pêşbîniya wê yekê dikî ku opozisyon erê bike vê gavahanê ev girêbesta Hesedê û herî Amerîka dema yani hema wextê dema ne razî bin refda Amerîka dikin. Yani îro kes nikare refda Amerîka bike. Opozisyon xwe dibîne Amerîka herî esasiyê jê re Amerîka piştevaniya opozisyonê dike di biryara small group de di heyke dezge komîta danûstandinê de di hemû dera de îro Amerîka Bêguman esasiye bo opozisyonê. Opozisyon jî baş e. Yani astana em opozisyon nedidît astana û mesarê astana êwê ye. Îro Amerîka bêhtir small group Fransa ye, Brîtanya ye, Almanya ye, dewletên dîtir in. Evana ê ku piştevan esasî ne jê re û helbet hevalbendê Amerîka, opozîsyon xwe bîne hevalbendê Esed. Ema dema ku bavê jî Amerîka, bavê jî gaveke Amerîka Berê mamoste Abdulbasit nerîna te gihîşt her hal me di vê mijarê de me hewl da ji gelek aliyan de ew bikin ew jî wexta yanî nîv saetek têra ew ê nake divê demeke bêhtir bê. Ez dawa lêborînê dikim em digihin dawiya dema bernameyê Abdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê ji Almanya me re bû û Doktor Serbest Nebî mamosteyê zanîngehê li Herêma Kurdistana Iraqê gelek spas ji bo beşdarbûna we. Spas bijî. Spas xweş bînerên hêja li vir em digihin dawiya dema bernama mîvan û mijara vê heftê ta cara vê ez Saleh Demî jer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.